Di şerê Serê Kanî de ez bi sileh kimawî li me da Erdogan bi sileh kimawî ez birîndar bûm. Ez birîndar bûm ez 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 rakirim Kurdistanê. Ji Kurdistanê jî ê min ezmê Mela Mistefa ê Berezanî ji bavê min re lê xist. Em rakirine Kurdistanê. Ji Kurdistanê jî em birine Fransa. Fransa teqrîben ez sê meh û 11 riya mam. Danzdeh sê meh û danzdeh riya mam. Min re heşt emeliyat tecmîliyen û cîrahiyen çêkirin. Em em ji Kurdistanê vegeriyan hatine Sûrî. Em em ji Kurdistanê hatine medresê. Ji medresê zate em çûne hewşekê. Ji hewşê ji zate ji me re ew nekir. Em hatine Mixeyim. Mixeyim ana sefî 80 darim medresê. Bavê min ji min re dewra girtiye. Şixul ma şixul nikam bikim. De şixul dest ma seba destî min destî min ha destî min Tişkî ezra xwe ye bes seba destê min ez şixul niha nakim. Til Temir meşfa Til Temir bûm têlefonek ji min re hat. Got min nezima xêrxwaziya Mela Mistefa Barzanî ne. Ti heta kanî esra weqt Mihemed bigine me çi ji destê me were em texsîr nakin. Ez ez piştî rojekê didiyan ez çûm Kurdistanê. Serok Berezanî bi min re ser telefonê şûr kir. Got bavê Mihemedî ne bes tenê bavê Mihemedî, Mihemed lawê me gişkayê, êşa Mihemed êşa me gişkayê û hetanî ji min werê jî Ez Mihemed re texsîr nakim, ez ê Mihemed derxim dewletê Ewropî. Bi Xwedê sifteh anha Gelek ji hev dûr e yanî sifteh milet diçû dihat û sehafî û werê na û milet diçû dihat na heta niha çû teqrîben çend sal bûn kes suala me nake. Bi Xwedê zarokê min ez hatim di medresakê de bûn û ez hatim tev wan bû me hev dîn û camêrekî saeta wî xweş bê ji me re xanî girt şeş mehan li Kelaşê ji me re girt. Û ji me re şeş mehan jî li miftî girt. Piştî wê jî teqrîben salek û du mehan em di xaniya de bûn. Bi dest neket em vegeran hatin em ketine mixeymê Serêkanî. Heta rojê hêro ez dixwazim Mihemed bixwînê yanî ez girêdayî xwendina wî me yanî kar nikane kar bike. Yanî ez dixwazim hal bikim ew bixwînê yanî siba mezin bi şada ma şadakê bistînê yanî yalî min jî bike yanî heft zarokê min hene ino karekî nikane bike. Yanî pê dihisim çima pê nahisim lawê min e kurê min e yanî çawa bê ê min e yanî ila ez pê dihisim û pê diêşim jî. Yanî karê giran, sibeda îşet, maîşet nikane xwe îş bike û ku şade nexwîne, şade made jî nestîne yanî îşeta xwe çetin e yanî giran e yanî îşeta malan yanî rê hîro her kes nikane xwe xwedî ke.